لسر اکرانا وان 65 تیوی سلاف ریز و حرمت خو پیشکش وید کم دماوه شواوه به شاهی او جوشی به ده برنامه کردی نوستا her hafta mezneki Kurdan heye. O mezneki Kurdan heye o her hafta jî em mezneki Kurdan bu ara didin naskirni. Di dîroka edebiyata Kurdî xezinekî mezine. Bi xebatê pispora, bi xebatê lîkolînera ev xezine di quncikê tarî da derdikeve ronahiyê derdkeve ronahiyê. Temaşevanê hêja di dîroka edebiyata Kurdî gelek xezîne heye ji van xezîna yek jî Mele Nurullahî Godişkî ye. Mele Nurullah bi xebatê pispora bi xebatê lêkolînera kesetiya wî edebî berhemî wî di quncikê tarî da deketiye ronahiyê o ji me pirdara bûye wekî çirayekî. Bi xebatê pispora, bi xebatê lêkolînera Mele Nurullahê Godişkî li ser edebiyata Kurdî navê wî hatiye nivîsandinê li ser edebiyata Kurdî qeyda wî çêbûye Mele Nurullahê Godişkî nivîskarekî Kurda ye û bûye malê Kurda. Nebûye malê milletekî bêyanî. Temaşevanê hêja Mele Nurullahê Godişkî nivîskarê Kurd ji bo pêşeroja me ji bo nifşekî nû xezinekî herî mezin e. Îro mijara me sohbeta me li ser Mele Nurullahê Godişkî ye. Mêvanê me Profesör Doktor Nesim Sönmez li ser Mele Nurullahê Godişkî gelekî xebitiye lêkolîn kiriye li ser gotar nivîsiye û Mele Nurullahê dîvana Mele Nurullahê Godişkî jî amade kiriye. Mamoste ji bo vî berhema te, ji bo vî pirtûka te keda te sağ be. Valla baba. Temaşevanê hêja îro bi agahiyê Profesör Doktor Nesim Sönmez yekû bi me re parve bike, bi ji me re pêşkeş bike em ê herî baş û berfireh û durust jiyana Mele Nurullahê Godişkî perwerda wî dîvana wî berhemî wî di navan berhemê xwe da çê gotiye yek bi yek em ê hîn bibin. Mamoste tu bi xêr hatî, ser çava hatî, ser sera hatî. Mala ve aba nava xêrê de bûn. Mamoste Mele Nurullahê Godişkî em aha bi du beşa da em îro hildin. Beşekî jiyana wî, perwerda wî, zewaca wî, meletiya wî ka yek jî ku di medresa da dersa ye feqiya beşa yê herî dirêj jî bira nivîsî wî be, berhemî wî ka be û dîvana wî ka bi nav û deng be. Çavan. Mamoste em dixwazin yê herî pêşî Mele Nurullahê Godişkî jiyana wî ka hîn bin. Mele Nurullah xelkî ku ye, kengî hatiye dünyayê, eslê xwe ji ku ye, jiyana wî ka ça berdewam kiriye, keremke mamoste. Keremdar bir keke kenan mala te aba. Bi rastî îro her wekî bernameyê me yên derbas bûn. Em dîsan li ser stêrkek edebiyata Kurdî diaxivin û alimên herî mezin ji wana yek jî mijara me ya îro ye ku weke we ji binav kirim Mela Nurullahê Godişkî. Taybetiyeke Mela Nurullahê Godişkî heye ji yek ji nûnerên edebiyata Kurdiya klasîk yê serdema dawiyê yani serdema sed sala bîstan e. Keke kenan Mela Nurullahê Godişkî taybetiyeke wî dinê jî heye
ew di devera Bedlîsê da, di herêma Bedlîsê da em dizanin gelek şair rabûne û berhem dane. Di nav wan da şairê an jî alimê ku herî zêde berhem daye Mela Nûrullahê Godişkî ye. Ev jî qîmeta Seydayê Mela Nûrullah li cem me zêdetir dike. Çawa got navê wî eslî Nûrullah he. Piştî avakirina Komara Cumhuriyetê em dizanin li Tirkiyeyê mecburiyetek çêbû ku her kes ji bo malbata xwe paşnavekî bigire. Wan jî paşnava Özdemir ji xwe ra girtin. Bu Nurullah Özdemir. Nurullah Özdemir ji malbateke malmelaye bi rastî. Her wiha bavê wî Mela Ehmedê Godişkî ye û ew jî mela bûye. û navê dayîka wî jî Hürriyet Xanım bûye. û Mela Nûrullah, Seydayê Mela Nûrullah li gundê Xarsê ku îro girêdayî bi navçeya Tîlan an jî bi navê wî Tirkî Korkut dibêjin jê ra navçeyek ji bajarê Mûşê ye li wê derê hatiye dünyayê. û sala ji dayîkbûna wî li gor em ê belgeyên destê me dane du fikr û ramanên cuda hene. Ya yekem ew e ku di sala 1918 da hatiye dünyayê lê kurê wî heye Mela Sefa Özdemir di sohbeteke me da min jê pirsî got ev dîroka hene her çiqas di fermiyetê da li ser nasnameya wî 1918 were nivîsandimî jî lê ya ku em dizanin an di sala 1915 da an jî di sala 1916 da hatiye dünyayê. û her wiha Seydayê Mela Nûrullahê Godişkî di sala 2003 da li navçeya Tetwana Bedlîsê wefat dike, emrê Xwedê dike li ser daxwaza wî ku wî wesiyet kiribû ku wî bibin li nehyeya Oxînê defin bikin û cenazeyê wî malbata wî digre betere li nehyeya Oxînê defin dikin. Belê mamoste. Peki em pirseke waj ez dixwazim bipirsim û bersiva wî bidim. Kerem ki. Gelo malbata Mela Nûrullahê Godişkî bi eslê xwe ji navçeya Korkutê ne an navçeya Têlan an. Mirov dema berê xwe de belgeyên ku îro destê me da hene malbata wan bi eslê xwe ji nesla Şêx Mîrza Mihemedê Têlanî ne. û ev gundê Têlan vê gavê girêdayî bi navçeya Misirca an jî bi navê wê teze Kurt alana Sêrtê vaye. û dibêjin ev malbatî dîsan bi eslê xwe du sed sal berê ji Cizîra Botan hatiye li vê dera li navçeya Dêrxasê, Dêrxasa Mûşê bi cih û war bûye. û piştî demekî ji navçeya Dêrxasê dîsan ehlê malbata wî koçber dibin diçine li gundê Godişkî ku wî gundî zêdetir Seyda hatiye naskirin navê wî Tirkî Alıcık jê ra dibêjin. Li wê derê malbata wan diçe li wê derê bi cih û war dibe û Mela Seydayê Mela Nûrullahê Godişkî jî zêdetir bi navê vî gundî tê naskirin. Seydayê Mela Nûrullah tabi gava mirov keke kenan berê xwe de jiyana wî dixwîne heqîqeten jiyaneke geleke dijwar derbas kiriye. Belê mamoste. Sedemê dijwarbûna jiyana wî da ta bênek tişt hene. Mesela dema emrên Seydayê Mela Nûrullah dibe 6-7 salî bavê wî wefat dike, rehmet dike, diçe ber rehma Xwedê. Tabi li gor şert û mercên wî dewrê, wî esrê û dayîka wî Hürriyet Xanım diçe mêr dike. Gava mêr dike Seydayê Mela Nûrullah him ji bavê dibe, him ji dê dibe û bi
eğitimi û bi sêwîtî mezin dibe. û diçe em bibêjin bi qasî demekî li cem li gundê Xarsê li cem apê xwe bi navê Feqî Mustefa dimîne piştî mirina bavê xwe û em bêjin mêrkirina dayîka wî me Seydayê Mere Nûrullah piştî demekî ji vî gundê jiyanê ji gundê Xarsê diçe gundê Nokê ku bi Tirkiyê rûcara dibêjin Koç köyü li wê derê li cem kurê apê xwe Mela Sidîqê kurê Mela Mihyedînê Godişkî dest bi xwendina Qur'ana pîroz dike û heta 8 saliya xwe li vê dera dewam dike. Mamoste te Melenula Godişkî eslê wî li kur bûye diya wî bavê wî ka ji ku koçberkirina hatine û li ku tîlê li Mûşê îro tîl em dibêjin bi Kurdî li wira bûye wextê ku 6-7 mehî bûye jî diya 7 salî biye. Heft- 6-7 salî biye. hinekî Portugal da jî micarek 6-7 mehî dibêjin rast. û şalê mehî dibêjin, belê. me bibaxşîne Belê. jiyanekî dijwar jî derbas kiriye perwerde ka yani ku meriv lê dihêre wisa li quncekî nasekine tekoşûnekî dike ji bona jiyanê mamoste ku me te besa bûyina wî zaroktiya wî eslî wî ka bavkalî wî ka te kir perwerde wî ka ev perwerde xwe li kur îcazetname xwe li kur hildaye ev merfekî wiha jîrek perwerde wî ka da tiştekî ha awkek heye cudahiyekî mînakek heye tu bêjî Baş e bi rastî di perwerde di demajoyê an jî pêvajoya perwerdehiya wî da jî hinek îbret hene em bînwarên ziman mesela bavê Seyda Mela Ehmedê Godişkî gava nexweş dikeve êdî hel herden feq dike ku ew ê wefat bike Gazî Şeyh Alaaddînê Oxînî dike Şeyh Alaaddîn weke hûn dizanin belê merfekî navterê alimekî gelekî navdar e zanaye naskiriye wefata wî sala 1949 da ye jêra dibêje dibê şêxê min wesiyetekê min li te heye dibê kerem bike dibêje eger tiştek bi min were ez bimirim tu yê kurê min Nûrullah jêra bibî wasî û tu wî xwedî bikî her wiha tu karê wî yê medresê ra meşxûl bibî. Dema dibe 8 salî Şeyh Alaaddîn radibe diçe Mele Nûrullah digre dibe tere Oxînê medreseya xwe. Wê demê emrê wî teqrîben 8 salî biye. Li wê derê dest bi xwendinê dike û xwendina xwe dewam dike. Seydayê Mele Nûrullah tevahiya feqîtiya xwe li medreseya Şeyh Alaaddînê Oxînê yani li Oxînê derbas kiriye û qedandiye. Eger ku em bibêjin gelo ji kî û kî ders kirtiye ji Şeyh Alaaddîn ders kirtiye her wiha ji Şeyh Xalidê kurê Şeyh Alaaddîn zêdin ders kirtiye û di encamê da îcazetnameya xwe ji Şeyh Xalidê kurê Şeyh Alaaddîn werdigre em dizanin di Kevneşopiya Kurdan da dema feqiyek müteyim dibe yani îcazetnameya xwe digre ve digere li gundan dest bi melatî û seydatiyê dike. mamoste minê vîka jî bigota gotina te qediyan na mamoste Kerem ki mamoste ana roja me da jî di herema me da jî behsa medreseyê Oxînê dikin dibêjin medreseyê Oxîn gelek baş e gelek li ber me jî zarê xwe dişînin li Oxînê ji bona xandinê ji bona hafistiyê dişînin roja îro da jî yani wekî hûn jî baştir zanin pirsaweb şekil birî medreseya Oxînê yek ji medreseyê nav û deng ê welatên Kurdan e.
بله وسط بله. ما مست ملنولای گودشکی زواجاوی ملتی و اوا اجازت هم خواهل دا بله. کمرفه کی اجازت ما خواهل دا و چه و ایدی بزوجه و راست. ملتی بکه ایده به کمرفه کی خودی ما. جیرک بهجی بله. کملکی جیرک به وید مدرسه دا درس بده درسته. اوا زواجاوی چاوا بیت زواجاوی کا ملتی و کا او د درس د مدرسه دا درس داینا و کدا تدکاری پیچکی کدا جی آگاهی پیشکشی سیدای ملا نورالله مالاوا آوان و دما اجازتنامه خل اوخین دیگه دستپیکا برنامه دا جی گوت باب سیدای ملا نورالله لشیعالدین وصیت کربو که اوجه رب واسی ایدی امزان واسیتیا شیعالدین دوام دکه دما ملا نورالله اجازتنامه دیگه شیعالدین وی دبه جی گنده ورقانسی وکی امزان گنده ورقانس گریدایی به ناوچه هاویلی آنج بناوی ایرو بایکان جرات بیشن ناوچه سرتنه لوی داری د زوجینه و به ناوی خانم یک به ناوی فاطمه را د زوجه و او فاطمه خانمی که سید عبدالرحمن بویه و جوی زواج آوی نه کرین وین و دو کچین وی چه دبن بله مامو هر وها ملا نورالله پشتی گرتنا اجازتنامه و پشتی زواج آخواه لگلک گندان ملاتیر که بونمونه لچند گنده نافچه مدکان لگنده نمبیجن نافچه تاتوانه لگنده نافچه خلاته لگنده نافچه کوپی آن ایرو امجرات بیجنه بلانخ هر وها لگلک جین دنان به سالان ملاتی دکه و ملا نورالله پشتی سالن دور و درش مالنشین دبه گابا مالنشین دبه بریار دده کو اول نافچه تاتوانه جیان آخواه کم مایه بدومینه دچه نافچه تاتوانا بالبلیسی بجی اوار دبه حتانی 2003 لوی درا جیان آخواه بردوام دکه او مگاوا دیجگو دماد 2003 دا وفات دکه لسر داخازاوی وصیتاوی جنازهوی دیگرن دبنترن اوخینه ده گورستان سولاوی دا دفن دکن خدای تعالی و رحمه خواه شابکه تابی سیدای ملا نورالله کسی که گلک روشنبیر بیه گلک زانا بیه گلک عالم بویه شاعر بویه و هر وها ام جیوانه جی دزانو که حقیقتا عالم گلک مزن بویه لورا وی دگل زمان کردی زمان ترکی زمان فارسی و زمان عربی جی وکی زمان دایکا خواه زانبیه لورا بوان زمانان برهم دانه ام کارن وها بیشن بله ماموسته ده حرم ما کردان دا ده ارتنگار کردستان دا طریقات بربله و بله ملنولای گودشکی اهل کیجان طریقاتی بیه پیروی کیجان طریقاتی بیه ماموسته گلک باش yani her veku melay meydin seyday meydin seyday mela nurullah ji intisabi tarikata nakşebendiyan kiriye le her çıkat icazetname ya tarikatı civar girti be ve hiç careki jixara men bejin tekya ve nekiriye o mürüd jixara çe nekirne hene kesan je persine ki kenan gotine boçe mürüdete tünene teşxara em beni tekyaya ke ve nekiriye Seyda-i Mela Nurullah bersiveke diroki dede. Dibêje mrûdê min û tekya min ilmê min û kitêbê min in ilmê min û kitêbê min ji bo vî tiştê hanê zêdetir bes e û ez dixwazim zêdetir bi ilmê ra meşxûl bibim ez bi karê terîqetê ra zêde dema min tune ku ez meşxûl bibim. بله ماموسته دستخط مل نور الله گودسکی دا تکاری پیشکه کی آگاهی بدیم که کنن مگاواتیش گفت سیدای مل نور الله براستی
duvarê dayîna berheman da keseke welûd e. Yani kêm zêde em îro 10 berhemên wî dizanin. Tabii dibe ku dema me tune be em yek bi yek li ser naberokan bisekin ama bi kurtasî bêje em di derbarê van berhemên wî de çend hevokam destûra we Bêje. em bibêjin. Kerem ke mamoste. Berhema wî ya yekem ya el hemail fi şemaile. Belê. Berhem menzume mijara berhemê rê û resmên Cenab-ı Peygamber ji me re dibêje. Li ser vî berhemekekî kenan gengeşiyekî heye. Gengeşî jî ew e Seydayê Zeynel Abidin Zinar di wextekî de ev berhem di nav weşanên dozê de çap kiriye. Li ser berhemê nivîsan de gotiye ev berhem ya ya werqanisiye. Werqanisiye lê malbata wî îro îtiraz dikin. Belê. Dibêjin naxir berhem ya Seydayê wî ne ya Seydayê Mela Nureddin bi xwe ye. Êdî malbat wisa dibêje Zeynel Abidin Zinar jî li ser navê Şeyh Fethullahê Werqanisî çap kiriye. Qenaata min eger hûn bipirsin Kerem bi ke mamoste. qenaata min jî ya Şeyh Fethullahê Werqanisî nine ev berhem ya Seydayê Mela Nurullahê Goduşkiye bi xeletî bi tevlihevî weke berhema Şeyh Fethullahê Werqanisî hatiye naskirin. Belê mamoste. û her wiha berhema wî ya duyem es-sebaiq fîl menasik berhem bi pexşanî hatiye nivîsandin di derbarên ibadetê ku yani menasikên hecê de dema mirovek biçe hecê ancî can insanek biçe hecê û umrê. lazim e çi ibadetan bike bi hûrgilî behsa wana bi pexşanî nivîsandiye. Mamoste eva bi Kurdî Bi nivîsiye. Kurdî elbet Belbelî, Kerem. elbet berhemê xwe bi Belbelî. Kurdî nivîsande lewra Seydayê Mela Nurullah hişmendiya wî hişmendiyeke zelal e û wek em zimanê xwe dayî kî weke ayetek ji ayetên Xwedê dîtiye li ser xwe weke wezîfe dîtiye ku vî zimanê xwe zimanê dayîka xwe vî ayeta Xwedê Teala biparêze. Ev mijara vî Pirtûkê jî hec û umre bûye. Belê Ema hec mamoste. cumlê rast e. Kerem eva ya dudiya Ya cem hatan ya seyem siyem. belê el cemahirur reşadiye fî sîretin nebeviyye. Dîsan berhem pexşane bi Kurdiyê û derbarê Cenab-ı Peygamber de yani reng û resm û ew ê Cenab-ı Peygamber de her wiha çenta yetîman. Çenta yetîman jî em bibêjin ew jî berhemeke ji berhemên Seydayê bi pexşanî nivîsandiye ji bo zarokên Kurdan em bibêjin derbarê eqaîda İslamê da şertên İslamê da agahiyên zelal û durust bi dest bixînin bi wî rengî nivîsandin lewra navê wî jî daniye çenta yetîman ji ber ku ew bi xwe jî me destpêkê de gotkekê kenan Seyda bi xwe jî bi êtîmîz bi sêwîtî mezin bûye her halden tesirekî wiha lê çêkiriye ku navê vî berhema xwe jî çenta yetîman daniye. Elbet. Berhema wî ya pêncan jî Mamoste mijara vîka jî aqaîda İslam Belê. bu bu yedine. şertên İslamî. Belê. Yani em dibin ya ruknên îmanê şertên İslamî behsa wana bi hûrgilî dike ji bo zarokên Kurdan. Her wiha di vir de jî kekê kenan mirov dikare bi zelalî bi rehetî bibêje dibin tesîra Ehmedê Xanî da Seyda Maye lewra em dizanin ku Ehmedê Xanî eqîdeya îmanê nivîsandiye ew jî dibin tesîra wî da maye ji bo perwerdeya zarokan çenta yetîman nivîsandiye mijara wan gelekê nêzîkî hebe. Mamoste te behsa tesîr kir Melenûlay Godişkî li binê tesîra kîjan nivîskarê pir da
مایه دتکاری ویکاجی جه تماشاوان مره هیجارا ببیجی باشه سر چاوان امی بیشن به دستور وای از خازم برهم ویکاجی بقدینم باشه باشه جی ام بچنه سرویم برسوا tamam دبر مثلا ماموستا تبری کرم الكفر الكبائر اواجی اواج برهما کا برهم پنجمی یا پنجانه یا سیدای مل نورلای گودشکی اوا به اصل خواه نه برهم سیدا بخواه برهم شیخ فتح الله ورقانسیه سیدا او برهم ورگراندی کردی جنو و نویساندی اجبر که ورگر سیدای اموید نا برهم سیدا دا دجمرینن و هر وهم دیوانا سیدا دیوانا یا هلبستان tabi o divana veya helbestan براستی از خازم بشکل سر انجام آوی چند هوا کم دستور آوی بیشم کرم که ماموس yani من جی چاوا و نشانده لسر دیوان آوی خباته کر و من متن آوی وشاند دنا وشان پیونده دا هاتیه وشاندن که کنن جاره که هوالا کی من هيا وك كولكسيون دسختن برهف دكه جمرا قوت لبامن متنك كردي هيا من جرا قوش كرم اخذ كاري من روبلا دو روبلا ما كي وينا يا وان بشيني كاز مزبكم تشدشتوا من لي مذكر حقيقه هل بس دوار ادبيات دا زيادتر خرطن مجي رجاكر مگو کا امکان هيا تو وی برهم جمر بشینیم از بشکل سر بخبتم بو که امانت از بشلا جتر بشینم خدایش تو وی جامعه راضی به جمر شاند ملی مذکر دیوانه گله که باشه دیوانه سیدای مل نورالله گودشکیه دیوانه که مرتب دخیه مل سر خبات کر ایدی از مخواست از سر جیانا ویجی هنه خباتا مکم از رابم چومه تطوانه tabi o vakti Seyda vefat kirbum yani ez bahsa 2019 dikim yani Seyda 2003 da vefat kiriye 16 sal bu vefat 16 saat pişti vefata Seyda ez şu min kurevi Seyda mele müdrik dit Seyda mele müdrik Kadir rahmet aleyh ki vic vefat kiriye evj ve kibabı haşşa'ar bu و mele sefa Kurek videniye melesefa etşun bawi divan cem kureyi melesefa ye le mezekir ev divana ku destemi da aslivi nene yani çava aslivi nene seyda pişti ku ev divana tamam kiriye helbes devam kırne nivisandene و maşallah hicmar helbastan geleke derece biyen min jikureyi melesefa daxas kırmago eğer tu مناسب ببینی وی دستخطا سیداج بدی من از وان هر دو دستخطا بدم برهف لگور وی از خبات کی بکن باشته به و خدیجه راضی به از نشکیناندم هر وها لسر خبات کر و د سال 2020 دا دنا وشان پیوند دا اف برما هانه ما وشان ما مستجبنا وی برهما تجبنا وی خباتا تجی که داته صاحبه والله 1000 جاري ابابه بدستور وام دوام كل لو هنا تمام نبونه برهمين وين وجامع المعاني برهمك بناوي جامع المعاني برهم بعربية برهم هاي بعربية شرح عقيدة إيماني يا أحمد خاني كريه yani me gavadıcı got berhemek Ahmed Khani banavi akideye imane ye seyda ba arabi şerha bi berhemek yani şerha geleke başe hoşe u em tavsiye dikin temaşeger ilme eğer berhemi bibinin bukhun sudake baş je var bugün her vaha emedi saybejin dimin tesira zeydetet dimin tesira fakiyet İran da seyda maye laura em yani veke delil karım bibejin هلبسك فقيه ايران هي بناوي دلو الرابع شرحه في هلبسه فقيه ايران جي تشيكريه وبكردي واوجي حقيقه شرحه كي مهمه هروا شرحه مولوده
kurmancı yani şerha mevluda Mela Hüseyin Bateyi ji çekiriye ev jî bamın heye berheme geleke mühime be Arabi şerha u çekiriye u şerhu tecvid şerha tecvid jî çekiriye memzan tecvid mijar eveku xuynerin Kur'an'a piroz rast bixunun be awayeke durust bixunun ev berhem jî tabi be asli xwe neyawiye ya şey Alaaddin'e wî Rabiye em bêjin be Erebî şerha vî berhemê be navê Hidayetü Sibyan kiriye. û em warênê ez belkî dema me hindik Mamoste demame gelekî maye hêna nîv saetê me maye. An geleke Em ê baş. divî sî hûrdemê da jî li ser berhemê Melenûrullah bisekinin yekî di nava berhemê da dîvana wîka da ji me re çê gotiye girîngtiya wîka çi ye taybetiya wîka çi ye heme em bi giştî sêwî bisekin. Baş mala ava. Bi destûra we ezberê duwarê şeklî da yani diwan çi ye tê dorê xwe çi da hewîne ez behsa wî bikim paşê behsa naberoka wî bikim. Kerem ke mamoste. û di dîwanê da 151 xezel hene. û 58 murabba hene. 20 yekmalık hene. 8 tarixin 6 mesnevîne 5 muhammesin 6 rubaîne yek müşaareye û tevahiye helbestin seyda 367 helbestin yani evci hakikaten geleke zêdeyem. Jivan tabi ev divana hani kenan divaneke pirzimaniye dede helbestin bi Kurdî hene helbestin bi Farsî hene û helbestin bi Erebî hene. Jivana 257 helbestên wî bi zemanê Kurdî ne û 66 bi Farsî ne 44 heb helbestên wî jî bi Erebî ne yani em jivan jî tê digihîjin ku seyda diwarê Erebî û Farsî da digel zimanê Kurdî perwerdehiyeke geleke baş dîtiye. Seyda Melenûrullah de helbestên xwe da keke kenan zimaneke zelal bikar aniye. Zimaneke giran bikar naniye. Gava meriv berê xwe de helbestên wî dixûne mirov fêm dike ku armanca seyda ew ku peyamên xwe bi awayekî hêsan bigihîjîne xwînerên xwe xwînerên wî ji wî baş fêm bikin yani nexwestiye mesela hunereke zêde çê bike peyvên ku zêde wateya wan nayên zanîn an jî dijwarin wana bikarbîne ku hostatiya xwe diwarê ziman da bide nîşan yani tiştekî wiha nexwestiye. û dîsan mesela hevokên xwe hevokên zêdetir dirêj û bi hunerê xemlandî jî bikar neaniye. Hevokên sade, zelal, xwerû bikar anîne ku hunerên wî baş jê fêm bikin. û peyvên Erebî û Farsî jî bikar anîne lê ferqek wî heye keke kenan ew peyvên ku bikar anîne yani mirovek Kurdek gava bixûne kêm zêde ji wan peyvan fêm dike ji ber ku ji wan peyvan gelekê wan îro jî di nava zimanê Kurdî da têne bikar anîn. û her wiha helbestên xwe tabi bi devoka xwe nivîsandiye. Devoka wî zêdetir dibin tesîra devoka botan da maye û eger em bi hûrgilî lê meze bikin em ê bi rastî geleke îşaretên devoka botan tê de bibînin. Mamoste te behsa hevoka te devoka botan got û 200 sal ewil pişiya hêna ku nehatiye dünya bavkalî wîka ji Cizîrê hatine. Cizîrê hatine Sêrtê ji Sêrtê hatine Dêrxastê Mûşê belek mûşê vegerane wisa Bilîsê. paş hatine Bitlisê. Belê. 200 sal hêna wî devokê bikarbanîne ona. Yani di malbata Di malbat. Neribanda kîjan devok were bikar anî mirov bî bikartînete. Belê astê Evet. xewk nekirine. Yani Dêva nekiriye. tabi Şikayetiye. Bitlis jî mesela navçeya Mutkan jî zêdetir dikeve devera botan.
Yani belki de navbera devera serhade u botan da ye le gdisan graniye botan seraye evj dibe bu tesire ki ser seyda çekirbe. Ama gene ser pırsava ve got kelod bin tesira kidamaye. Yani her şaareke ve her şaareke Kurdan, her melayeke Kurdan, her şeyheke Kurdan Seyda Mele Nurullah Goduşki begoman dibin tesira Seyda Ciziri damaye. Melay Ciziri damaye eğer vakt tabi emminak iştikarın bedin leser du helbestin vi tehmis nivisandine leser helbesteke vici nazire nivisandine bir şekilde bahsavıcı bükün her va dibin tesira fakir Tehran damaye medespeke da got gava me berhemi vi hejmartın me got هلبست فقيه تهران عادل و راب شرحاوی چکری اجمرا دلیل کو دبن تأثیر فقيه تهران دامایه هر وها دبن تأثیر احمد خانی دامایه مگو چنتا یتیمان دبن تأثیر برهم احمد خانی یاد ناو عقیده نامه دا نویساندیه هر وها ده هلبستین خداجی گلک جاران اشارت لبال سیدای خانی واکریه امزانن دبن تأثیر اوی دا جمایه دیسان ضمن تأثير شيخ عبد الرحمن أكتبي داجي مايه و سر هالبستوي مروفياني بالزلالي دبينه مقاواتن قول سيداي ملا نور الله لسر هالبست ده هالبستن ملاي جزيري تخميس نویساندنه به دستور آواز خازم ها که میناک نشان بدم اللي بری کانی belki temaşagerim hene ki ambin gelo tahmis çiye emtega tahmis eji bi kurtasi mane yavi bejin tahmis avtıştekum şaarek radbe leser helbestin şaarek ki helbestin vise çavadın visine se malık se rezan se mısrayan helbest ahad bejim dö rezanji yani malık ekici helbest avi şairi khanavim yani dvrda dkhazem mesaj ki o sabede bebece kim zede ez qasi bi şairi hani dikarim helbest amın visinem. Yani o kasa bir cesaret bece. Mesela ezna malik şey minake ki bu khun dubi minakeda se Mısra'nın avliye Seyda Mela Nurullah Goduşkiye و her دوره زنداویه یه ملای جزیرینه کانی برا تماشاگر ایمه بالداری گهداری بکن گلو فرق نابری داد بینن آن نابینن کرم که ما مستم به هر رحمو گهداری بکن زلف و خال دلبری از به ممکنات نادم سر کوی نازیداری از به جنات نادم تو از خاک قدم آوی به سماوات نادم شربت لام و بیان از به حیات نادم باده لعل به آوا ظلمات نادم ev قطعه که مو قطعه دویم ازی بخونم نازکا اسمر شیرین me numayin ایروم از نظام روژه او یان هیوه خویانین ایروم نه جانا خلتم از وکوی نینم ایروم هور و ولدانو پری جمله جمع بن ایروم مویه که پیج خطی وی پوت و لات نادم و هاد بیجه و به دستور و اگر دمام هبه از دکارم مناکا دنیج بکنم کرم که ما مستا 20 هردمه مه باشه مج جامین دوی سال دل پر نور کرن لو د تاریک زلفان خوب نیو سور کرن به استلام اسوداوی حج مبرور کرن از نزانم سبب یاری چرا دور کرن شاه شرین دهمان امج خواه مجروح محجوری کرن بیسر او بر کفتم هیرت او تور او شبکان مرحمت نینه دلو ماقت وان چاو بلکان خیرینه لما ایرو شب و روژا عرض و مکان شبعی کو
به سر او پا بو پا شبه کو به سر او پا بوما لبر درب و شکان لو به چوگان جفایا خواه جدل هوری کرن بوی آوای دقدینم دیسان ملا نورالله گودشکی که کنن لسر هلبستین سیدای خانی جی نازیره نویساندنه نازیره چی işte تو هلبسته گیدی پیشیا خواه تو راد بی هلبسته کیش بر خواه و کافیاوی aynı تشت keşaviye aruze aynı tişt radifavi aynı tişt و her vaha naberokavi aynı tişt tutinite helbeste kedin visini seydai melanurullah goduşki leser ambejin helbestin seydai khani nazile edilsene ve teberruken ez khazım malike gijvani bukhunum Kerem kebamız. her dو مالکین اول سیداین خانینم یه داویج یه سیدای ملانورلای گودشکینم Emanı her duka bidin ber hevdi. بله نقاش ازل روژا سر لوحه رنگین دا پرگار د دستان بو سر صفحه کو تزیین دا تزهیب زرفشان کر سر لوحه کتاب عشق رسم ازلی کشا نقش خواه نوالین دا ورد دمه بشکفت ناو بخچه اوخین دا بستان ولات من هر جای به تزیین دا بلبل به فیغان خواه توتی به زبان خواه نوری به خان خواه یک لیکی خواه مزگین دا به وی آوای دوام دکه دوی البته اوی دا جهات خواه کرن که کنن سیدای ملا نورالله جی هر وکی شاعرین مین کلاسیک ده البستین خدا جوخارا مخلص بکار آنیه بپرانی مخلص ناو خواه اصلی نورالله نوری او نوری مسکین ده البستین خدا جوخارا وکی همه بیجن مخلص بکار آنیه دیزم که کنن Mamoste ev mexlez gelek nivîskar pê bikar tînin bi helbestê xwe de yanna. Yani serdema klasik de birastî em dikarin bêjin piraniya şairên me ji xwe re mexles bikar anîne. Di serdema modern da jî şairên me an jî roman nivîsên me mexles ji xwe re bikar anîne. Tabii di serdema modern da bikar anîne mexlesê da hinekî fikr û ramanên cuda hene. Mesela bibêjin di serdema klasik de bi piranî arman jî ew e ku weke mora xwe lê bixîne herkes bizane ku ev helbest hane ya filan şaîriye. Lê di serdema modern da em dizanin di derbarê Kurdî de gelek problem hebûn em bêjin zordarî hebû ji bo ku kesayeta xwe veşêrînin wana hanine hatine ji bo xwe mexles bikar anîn avê xwe yên rastexîn bikar ne anîne. Belê. Mamoste pirsekî temaşevenekî me awtê ji ka birsim işte. Mamoste dibêje di mexlesa xwe da Nurullah navê wî ye. Nûrî jî Nurullah Nûrî navê kura ye. Nûrî Nurullah Nûrî û Nûriye. Nuriye miskin. Nuriye ne? Nuriye miskin. Nûriye miskin. Belê. Temaşevanê me xelet. Nuriye ne? Naxir. Nuriye miskin. Bûyî sewî navê Belê. berhev nivîsiye. Belê. Mamoste dîvana me le Nurullahê Godeskî de tu dikarî piştekî têgih bikî paşê jî em ser wan nusxeyû ka bisekin. Başı. De hundurê helbestî wî de terzekî acêbe ye tabi anha imkana me tunine em wekê nîşanî temaşegerê me bidin helbestên bi navê müşeccer hene. Helbestên müşeccer mana ew e ku
Mesela beni gava ku tu dare ki dibini ya şekli dare pelevi hene, şitlevi hene yani helbetsi bu rengi, bu rev resmi tene nivîsandin seyda de helbestin xweda de dîwana xwe de du helbest bi vî rengî nivîsandine û ew jî gelekî mühim e her wiha mala bala me dikişîne. Dîsan de helbestên xwe de müşaireyek wî heye müşaireyekekî kenan em dizanin di navbera du şairan da tê gotin. Mesela çawa em bêjin di navbera Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran da müşaire hatiye gotin. Her wiha di navbera Mîr İmadeddînê Mîrê Cizîra Botan û Melayê Cizîrî da müşaire hatiye gotin. Her wiha di navbera Seydayê Mele Nûrullahê Godişkî û di navbera Xiyasettin Emre da Xiyasettin Emre da müşaireyek çêbûye Xiyasettin Emre jî em dizanin keseke siyasetmedar bû ne saye parlamenterî mûşê bû lê qasî ku ez dizanim bi eslê xwe ne ji mûşê ye ji bilîsê ye hatin el mûşê mane û weke em bêjin parlamenter wekîl meb'ûsê mûşê çûye meclîsê û mûş temsîl kiriye yani qasî ku ez dizanim lewra ji bûna wî jî dibêjin şêxê mûşê ne belê dîwançeyeke wê piçûk heye dîwançeya şaran û ew jî me di berema xwe ya Kurdînûsê de cih daye Xiyasettin Emre jî bînerên me azîz eger kesê ku Xiyasettin Emre merak dikin dikarin li wî berhema me mêze bikin di wir de gelek agahiyên berfire me derbarê kekê Xiyasettin Emre de jî dane û çawa me got navbera wan her duyan da jî em bêjin müşaireyeke derbas bûye. Peki mijarên helbestên ku di dîwanê de çi ne? Seyda em bêjin zêdetir li ser çi sekiniye? Em gava dibînin her weke seydayên medreseyan seyda zêdetir li ser mijarên dînî sekiniye û li ser mijarên tesewwufê sekiniye her wiha tişteke mühim e li ser mijarên civakî sekiniye. Lewra em dizanin ku keke kenan di terza edeba klasîk da mijarên civakî zêde nayne vegotin. Lê her çiqa seyda bi duwarê şekil da duwarê têşeyê da bi şeklên klasîk nivîsan dibe jî duwarên naverokê de hinek mijarên modern jî xistine nava helbestê xwe û behsa mijarên civakî jî kiriye. Her wiha de helbestên xwe de zêdetir pesna Cenab-ı Pêxember daye, pesna Hazreti İbrahim Xelîl daye, pesna Zekeriya Pêxember daye yani em dizanin mesela cûhiyan da kanê wan çi hayne serê Zekeriya Pêxember ji ber ku ne mijara me ye em ez naxwazim zêdekevin nava wî. Her wiha li ser Uweysul Qaraniyan îro Veysel Qaranî nava milleta tê nas kirin î navê wî orijinal Uweysul Qaraniye li ser wî helbest nivîsandiye. Her wiha li ser şêxên terîqeta xwe jî geleke helbest nivîsandine. Dîsan em bêjin tiştekî acêbe pesnê bajaran daye. Mesela pesnê bajarê Bursayê daye geleke ji bajarê Bursayê hez kiriye û pesnê wî daye her wiha pesnê nahyeya Oxînê û medreseya Oxînê dûr û dirêj daye. Mesela tiştekî acêbekeke kenan di vir da jî li ser vî mijarê jî dîsan gotarekî min heye hatiye weşandin darbekirina Adnan Menderes Serok Wezîr Adnan Menderes bi awayeke tund bi awayeke tûj rexne dike û nerazîbûna xwe li hember darbekirina Serokê Tirkiyeyê Serok Wezîrê Tirkiye Adnan Menderes nîşan dide. Her wiha tişteke mühim e em dizanin di sala 1976 da li bajarê Wanê bi taybetî eger ez xelet nebim li navçeya Muradiyê yani zêdetir
zelzele çebu O u Muradiye çaldıran. بله Nabar herd ناور bajara. اردو Tesrih نافچه herd اندا çebi. او جخورا کریه مجار مرسیه نویساندنه و به آوائه که دلسوش با آوائه که دلشوات بحثا ارد حجا انجی دپرما وانجی کریه هر وها لسر مها رمضان مثلا دزانن د ادبیات کلاسیک دا بناو رمضانیه جوره کلبستانه هر وها سیداجی بلسر وی مجاره و هلبست دیسان د داویا دیوانا خدا هنک تشتین گرینجی گوتنه دستورات از بخازم پیچک بحثا واناجی بکن مثلا به سرناو گوتنن بجارته انجا میرو بیجن چه مثلا گوتنن پیشیان انجا وجیزه او چند میناک نشاندانه اما جبو تماشاگرمه چند همه که میناک خازم بخونم دبیجه جنا حکمدار شور دجمنان دادوشینه جنا حکمدار شور دجمنان دادوشینه جکور حشکتر پارسوی جنیه دگل ویقا سیکو خواه بلنگازی جی و خواه بلنگاز جی دزانه از خازم وی Birkaç Canım beyciğim. tegeh biki paşeji mamusa. Ji kevere hişktir parsuye jineye. Degel ve kase ku xwe belengazî dizane. Yani hakikaten îro jem dibin ya mesela dibêjin jin belengazin jin dibin em bêne tesîra mêran da mane hem mafê wan zêdetir tê bin pêkirin Seydê Mele Nurullah li dijî vî fikrê ye. Dibêje her çi qas jin xwe wisa jî nîşan bidin lê eslê xwe de wisaninin. Her wiha dibê çiyayê bilind berf jê xilas nabe. Dehlê mezin jî bê cenawer nabe. Yani hakikaten gotinê gelekê mühim e. Ehmek ne ew ku şolê nizanî dike. Belki ehmek ew ku bi xeberê nezanan dike. Ez dixwazim yani dubare bikim destûratê. Ehmek ne ew ku şolê nizanî dike. Yani mirovê ehmek ne ew kese ku şolekî nizane destavê wî şoxî dike. Lê dibê belki ehmek ew ku bi xeberê nezanan yani ew ku kesir ehmek ew ku bi xebera nezanan dike yani em bibêjin kesekî nezan rê nîşanî vîde ew jî wî rê dişopîne û diçe esas ehmek ew kesê haneye dibêje. Belê mamoste. Mamoste malata hava debasa nevaroka dîvana Mele Nurullah kir. Ez jî dubera bikim bername me jî mah heft hûrde. Ama vekî destûra dikarin helbestek wî ji wekî teberrûkên ji temaşegerê Mamoste o zaman em tiştekî wiha bêjin dîvana Mele Nurullah dibêjin du nûsha di çavkaniya de ev her nûsha li ku re tu derheqê wî da jî tu agahiyê xwe pêşkêşê temaşevanê me hêja kî em jî hîdî ber encamê tenê paşê jî tu li helbestekî bixwînî kerem ke mamoste me. Keke Kenan me bahsa dîwanê de ji gotibûm du nûsxeyên dîwanê hene her du jî faks mîla wan ba min heye. Yekem li bajarê İzmîrê di koleksiyona camêrekî de koleksiyonekî wî destxetan heye duyê koleksiyona ciyê xwe digire ya duyem jî li cem kurê wî Mela Sefa ye. Mela Sefa vê gavê li bajarê Bursayê weke waizê navenda bajêr e û digel berhemên wî dinê jî dîwana wî destxeta dîwana yani orijinal destxeta dîwanê yani destxeta Seydayê Mele Nurullahê Godişkî bixwe îro li ber destê me ye û di malbata wî de li cem kurê wî Mele Sefa Özdemir hatiye parastin. Belê. Mamoste gelekî peyam ji me re hatine em navê wana li bolo bo em bixwînî gelekî dem xilde Ahmet Başaran camêrekî
serkeftin xastiye. gelek spas. Sabır Baskın serkeftin xastiye. Nimet Balkaya serkeftin xastiye. Rıfat Yalçın serkeftin cmera xastiye. Camereki yekşi şan mirofeki jî peyam şan diye o serkeftin o sılavê xwe şan diye. Ve aleyküm selam. Emsal pejmarat. Navê wî Qadir nivîsiye. Belê. Ji nava xwe wî ka nenivîsiye. Ez wisa bêjim. Em jî li vira silav û rêz ji te re dişînin. Te bi navê Qadir ji me re silav şandiye. Temaşevanê hêja bernama me ma çar hûrdem. Ez xatirê xwe bixwazim ji we piştra jî mîkrofon birayê mamoste Profesör Doktor Nesim Sönmez be wê ji we re helbestekî bixwîne. Bernama Kurdînûs mijara wî vî heftê Melenûr Lay Godişkî bû. Melenûr Lay Godişkî fikrî wî, ramanê wî, pirtûkî wî da gelek agahiyê me çêbû. Haja me ji vî xezîna veşartê çîbû ji bo xebat û vekolîna Profesör Doktor Nesim Sönmez. Em spasiya xwe ji te re pêşkeş dikin. Mala ve ava Mamoste ji bo vî agahiyê ku te bi me re û te temaşevanê me hêja re parve kir. Mala te ava. Temaşevanê hêja heta bernamekî dinna di nava xêr û xweşî de bibînin. Hîviya hîvdîtinê xatirê we mamoste kerem ki. Keremdar bî. Ez dixwazim qesîdeyek ku derbarê Cenab-ı Pêxamber da nivîsandiye ez wî bixwînim. Ji temaşegerê me re. Bêtebatım, bêqerarım, ya Resulallah medet. Hem ji êşan pir dizarım, ya Resulallah medet. Lanêrim erd û firâşim bêsebîl û bêdelîl. Hem alîlim pir zelîlim, ya Resulallah medet. Carekî çêke ji bo vê derd û êşa pir elîm. Ne şifatê ne mirintê, ya Resulallah medet. Melcea bê melceanê, ey Muhammed Mustafa. De heta kengê bikêşim zehmet û cewr û cefa. Hatime yardım bikey me'denê sıdk û sefa. Çareya min her tu mayî, ya Resulallah medet. Ez dizanim dünya fenaye, bo çi bê dum û qerar. Nîne wî soz û ehd û bext û peyman û qerar. Aqil û zana qe nakin wî ji bo xwe îxtiyar. Min ji navê ya Resulallah medet. Çareya vê jan û êşê ey hekîm û ey tebîb. Qasekî çêke bê wechek ey Habîb û ey Habîb. Ji Xudayê xwe rica ke merhemek bo min nesîb.
من تحمل قد نمایه یا رسول الله مدد. من خرد والله جیجین لذت رولا تیه، نکو ذوق و لذت دنیا و کیف و شاهیه. در جان من جی هر ذوق و صفا باش هشتیه، همج ذکری همج فکری یا رسول الله مدد. نوری به جان او خسته پردو که فیزار و زار، استخوار درگه لطفا تی شاه کبار. خدای کریمی نین حاجت خستن او داخازی کار، چند زانی هر وسا که یا رسول الله مدد.